Piştî Talîban ket hundirê paytext Kabîlê li Afganîstanê hemû wîlayet jî ketin bin kontrola Talîban. Piştî 20 salan heyama duyemîna Talîbanê dest pê kir. Sekreterê Giştî yê Huda Parê û Berdevkê Partiyê Şehzade Demîr derheqê geşedanên Afganîstanê de beyanên muhîm da. Demîr di beyana xwe de îfade kir, peymanên ku ji teref Talîbanê ve tê dayîn ên piştî kontrolkirinê hêviyên pêşerojê jî zêde kir. Demîr wiha dewam kir, Ji ber ku hêzên biyanî bi temametî ji Efxanîstanê derketin ev yek meriv kêfxweş dike. Ev geşedanên ku li Efxanîstanê rû didin ji bo Efxanîstanê demojeyek muhîm e. Pêdiviya Efxanîstanê ye ku ev bû bi dehan sal e lê şer û pevçûn heye, aşîtî, huzûr û aramî ye. Êdî divê dawî li van êş û elemên ku li gelê Efxanîstanê dikişînî bê anîn. Ez hêvî dikim ku demojeya nû bibe wesîleya dawîbûna van êşan. Bi rêveberiya Talîbanê bi daxuyaniya ku belav kir destnîşan kir ku ew ê tu kes neyê cezakirin û wê efûya giştî bê îlankirin. Ev îfadeyan jî hêviyên derheqê pêşerojê de zêde kirinin. Demîr xwestekên xwe jî rêz kir û got, Divê li welêt huzûr, aramî û biratî hakim bibe. Divê di vê merhaleya nû de menfeetê xelkê Talîban bicî bîne, edeleta Îslamê esas bê girtin, mutedî û wesatbûn hakim bibe. Divê tu kes ji xwe nê dûrkirin. Her wiha divê temsîliyetên her aliya bên tayînkirin. Dijminatiya berê divê bê jibîrkirin da ku li welêt huzûr, aramî û biratî hakim bibe. Ülkeye huzur ve kardeşlik.